Pergala xebitandinê. Di kompîterê de pergala xebitandinê serarest ji kontrola û birêveberiya hardwêrê berpirsiyar e. Her wiha ji pêkhatinên bingehîn ên pergalî û xebitandina bernameyên pêkanînan berpirsiyar e. Gelemperiya vê berpirsyariyê wekî pergala xebitandinê tê binavkirin. Destpêk. Di zimanê axaftinê de ev gotin bi piranî dema mirov kompîterekê distîne ji bo hemû nivîsbariyên ku pê re tên tê xebitandin. Pergala xebatê rê li ber hemû nivîsbaran vedike ku xwe bigihîne amûrên têketin, derketin û pergala dosyeyan. Heke ji yekê bêhtir bername di heman demê de di xebatê de bin, pergala xebatê ji bo her bernameyekê têra wê çavkaniyên xebatê vediqetîne û xebatên wan ên bi hev re dimeşîne. Ev birpirsiyarê vê yekê ye. Li gorî sala 2004 mirov dikare pergalên xebatê yên herî pir tên xebitandin bike du komek, koma Microsoft Windows û koma Unix. Di hundir vê komê de gelek guhertoyên Unix, Linux, MacOS X dikare bête hejmartin. Unix ji aliyê derûdorên akademîk wekî pêşkeşker tê bikaranîn. Windows li mal û kargehê tê tercîhkirin. Di kompîterên sermasî de Windows jî pergalên dinên xebatê gelekî bêhtir tê xebitandin. Li gor lêkolînên cur bi cur, para Windows ya di pazara kompîterên sermasî de ji sedî Node û Node 8 de Linux di pêşkeşkerên webê de bi rengekî berfireh tê xebitandin. Her wiha hêdî dikeve malan û sermaseyên kargehîn jî. Pêşengên MacOS X ku ji beşên bingehînên Unixê sûde wergirtine, bêhtir di weşangeriya sermaseyê de tê bixebitandin. Gelek ji kompîterên navendî û pergalên nixwemandî jî hîn pergalên xebatê yên ku girêdaneke wan e dîrekt bi Windows Unixê re nîne û dixebitînin. Gelekî spas ji bo ku ez guhdarî kirim.